were. Kenên te li ser lêvan weka. Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 27 Gulanê 2025 Sêşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Guhdarên hêja vê sibehê hevdîtina navbera dem Partî û MHP'ê dest pê kir. Hevdîtina navbera Partiya Demokrasî û Wekeviyê ya Gelan dem Partî û MHP'ê dest pê kir. Heyeta dem Partiyê ji aliyê Hevserokên Giştî Tulay Hatîmoğullarî û Tuncer Bakiran û Serokwekîlê Komê Gulistan Kiliç Koçyiğit û Sezai Temelî pêk tê. Heyeta dem Partiyê ji aliyê Serokê Giştî yê MHP'ê Dewlet Bahçelî û heyeta pê re hat pêşwazîkirin. Hevdîtina li meclîsê li beşa koma MHP'ê pêk tê û ji çapemeniyê re girtî re. Hozat, Pratik bûyîn bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Hevseroka Konseya Rêvebir a KCK'ê Besê Hozat di berdewama nirxandinên xwe de balê dikişîne ser van xalan. Li ser Kurdan hesab hene û her kes li gorî berjewendiyên xwe polîtîka stratejiyekê dimeşîne. Rêber Apo naxwaze nirxên bi xwîna şehîdan hatin afirandin ji aliyê van hêzan ve li dijî gelê Kurd bên bikaranîn. Rêber Apo mudaxaleyeke dîrokî kir. Li ser bingeha berjewendî û azadiya gelan, li ser bingeha demokrasiyê gavek dîrokî avêt. Rêber Apo tevger jî gel jî xiste nava pêvajoyeke guherîn û veguherînê. Bi vî rengî bersiva sedsala 21 û 22 yan da. Tevgera me jî bi kongreya duwazdemîn bersiv da vê însiyatîfa dîrokî. Rêber Apo di asteke têrker de tevlî kongreyê bû, kongre bi rêve bir. Biryara bingehîn ya kongreyê fesîxkirina pkk bi dawîkirina dema tekoşîna çekdarî bû. Lê divê were zanîn ku pratîkkirina biryara fesîxkirina pkk rawestandina tekoşîna çekdarî tenê bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ve girêdayî ne. Bi wê yekê ve girêdayî ye ku Rêber Apo bibe xwedî şert û mercên kar û jiyana azad ku dîrekt tevlî pêvajoyê bibe. Wekî din ev yek jî perçeyek ji vê pêvajoyê ye. Pêwîstiya vê pêvajoyê pêwîstiya vê pêvajoyê ye. Ev şertekî nebe nabe ye. Divê mafê siyaseta demokratîk bêne naskirin û guherînên qanûnî û hiqûqî bên kirin. Heta ku mafê siyaseta demokratîk neyê dayîn, sererastkirinên qanûnî û hiqûqî neyên kirin, bi cîanîna biryara fesihkirina pkk û bi dawîkirina tekoşîna çekdarî ne pêkan e. Nobeta Azadiyê, Divê êdî saziyên Ewropayê têkevin nava liv û tevgerê. Nobeta Azadiyê 25 ê Hezîrana 2012 an ku li bajarê Strasbourgê Fransayê hat destpêkirin didome. Nobeta heftane ya bi armanca bidawîkirina pergala tecrîta li Îmraliyê û misogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo 676 hefteyên xwe tijî kir. Vê hefteyê Vedat Kaplan, Erhan Noyan û Bülent Akyildirim ên ku ji bajarê Zurhê ya Swîsreyê hatin nobet dewrgirtin. Di dewrgirtinê de li ser navê komê Erhan Noyan axivî. Vê nobetê bi rastî maneviyatekî mezin bi xwe re çêdikin, maneviyatekî bi xwe re anî jiyan kirî. Rêber Apo pêvajoyekî aştî û azadiyê dayî destpêkirin. Lê Konseya Ewropayê di vir de gelekî rol û mîsyona xwe lîze. Demildest ji bo têkeve navê tevgerê azadiya Rêber Apo yanî a fîzîkî pêk bîne, zextê li ser dewleta Tirk bike. Şandeya Ewropî li Silêmaniyê serdana nûneriya Rojava kir. Şandeyek parlamenter, nûnerên partiyên siyasî û rêxistinên Ewropî li Silêmaniyê serdana nûneriya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Şande ji aliyê endamên nûnertiyê ve hatin pêşwazîkirin. Li gorî agahiyan di serdanê de behsa rewşa demokrasî ya li Rojhilata Navîn, Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye kirin. Her wiha astengiyên li ber demokrasiyê, metirsiya fikrê tundrew û dubare zindîbûna çeteyên DAIŞ'ê hatiye axaftin. Derbarê serdanê de endamê Desteya Rêvebir ya Nûnertiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ya li Başûrê Kurdistanê Fetullah Huseynî axivî. Fetullah Huseynî wiha got, Wê li Rojava serdana hemû saziyan bikin û rewşa Rojavayê Kurdistanê biaxivin. Serdan ji bo me jî weke piştgiriyekê bû. Ev nûnerane li Ewropayê dengê mezin anîne û her tim piştgiriya doza rewa ya gelê Kurd bi taybetî jî ya li Rojavayê Kurdistanê dikin. Şande piştre serdana gora Mam Celal Talabanî kir. Cezayê doza Narîn Guran hat erêkirin. Yekemîn Dayreya Ceza ya Dadgeha Edliyeyê ya Herêma Amedê cezaya muhabeta girankirî ya di doza kuştina Narîn Guran de erê kir. Cezayê muhabeta girankirî dabûn dayîk Yüksel, bira Enes û apê wê Selîm Guran û Dadgeha Bilind jî ev ceza erê kir. Li Urmiyê jinek ji aliyê hevjînê xwe ve hate kuştin. Rêxistina Mafê Mirovan a Îrn Herna ragihand ku li bajarê Urmiyê yê Rojhilatê Kurdistanê jina bi navê Zehra Elyarî ji aliyê hevjînê xwe ve hate kuştin. Îrna got ku bûyer li bajarokê Miyan Dîwan ya Urmiyê çêbûye û kujer reviyaye hîna nehatiye girtin. Rêxistina Mafê Mirovan Îrna da zanîn ku par li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê 158 jin ji ber tundiya mêrên mêran jiyana xwe ji dest dane. Zêdetirî 16,000 bûyerên tundiya navmalî jî hatine tomarkirin. Li Helebê îşkence li dadgerekî hate kirin. Daraz di grevê de ye. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê Sorê ragihand ku endamên hêzên ewlekariyê yên desthilatdariya Şamê li Helebê êrîşî dadgerekî kirin. Sorê got ku dadger dema li ser erka xwe bû rastî êrişê hat û ji ber tundiya lê hatiye kirin ji tenduristiya wî ne baş e. Dadger û karmendên Dandgeha Helebê li dijî bûyerê ketin grevê û xebat dan sekinandin û daxwaz kirin ku hesab ji êrişkaran bê pirsîn. Endamên Sendîkaya Parêzer û Wezareta Dadê jî banga parastina xebatkarên qada darazê kirin û gotin, Eger pêşî li bûyerên bi vî rengî neyê girtin wê bawerî bi saziyên darazê lewaz bibin û rê li ber zêdebûna tevlîhevî û binpêkirinan vebe. Gotin Sûriyeyiyan di bin ala aştiyê de li hev dicivîne. Desteya Çandê ya Meclisa Rêveber a Kantona Reqayê yekemîn Festîvala Wêjeyî ya Firatê li Navenda Çandê ya bajêr li dar xist. Helbestvan Beşar Kamûn girêdana xwe ya kûr bi Reqayê ve nîşan da û got, Di rastiyê de ez xelkê vî bajarî me. Min 12 salan lê xwend û pê re ez di festîvaleke wêjeyê ya bi navê Bi Pênûsa Sûriyeyî dest Sûriyeyî de beşdar bûm. Lê îro di yekemîn Festîvala Wêjeyê ya Firatê de her tişt cuda ye. Her mirovek azad e û armanca her helbestvan û wêje wêjevanekî aştî ye. Ji ber ku aştî navnîşana cîhanê ye. Helbestvan û çîroknûsa Ûrm çîroknûs Ûmeyem Îbrahîm a ji bajarê Humsê jî tevlî festîvalê bû û got, Tiştê ku hiştiye serdana Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikim, ronesansa şaristanî ya li herêmê ye. Ruxmê mesafeya dûr lê bi israr bûm werim û ji û ji nû ve te û tevlê bibim. Em bi ximava Sûriyeyî ji bo aştiyê dinivîsînin. Ez hêvî dikim piştî ez li Reqayê derkevim bi ruhekî nû careke din lê vegerim. Em ê welatê xwe bi biryardarî û aîdiyet ava bikin. Bi gotinên tije hezkirin û aîdiyet Ummeye Îbrahîm peyamek da gelê Sûriyê wiha got, Ey gelê Sûriyê, ji ber ku heta Başûr ji der derya heta bi libeke axê jî ji we hez dikim. Bi hev re em Sûriyê a Sûriyeya ku hêvî dikin ava bikin. Sûriyeya ku tevayî hêviya wê dikin, Sûriyeya ku layîqê di pêş de dewletên pêşketî de be. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.